Heştê Adarê Nevroza jinên cîhanê. Minewar Ezîzoğlu Bazan. Pêşketinên dîrokî yên tekoşînê jinên bi giraniyên rojevayî bi pêlan tên şîrovekirin. Pêlên yekemîn, duyemîn, sêyemîn û heta di rojê dawîn de behsa pêla çaremîn jî tê kirin. Di van pêvajoyan de roja Heştê Adarê mîladeke serekê ye. Ya rast ji mîladekê zêdetir semboleke serekê ye. Lewra jin beriya Heştê Adarê jî ji bo mafên xwe tê dikoşiyan. û ne tenê li welatên rojevayî, li her deverê cîhanê, li her deverê ku lê neheqî û newekhevî hukûm dikir û dike, jin li dijî bindestiyê ji bo jiyaneka azad û wekhev tekoşînê dane, didin û dê bidin. Lê Heştê Adarê hem ji ber mînaka xwe ya trajîk û hem jî ji ber bandora serdema endüstriyalîzmê li ser dîroknivîsiyê ku dîroknivîsiya modern ji xwe didê destpêkirin, derketiye pêş. Lewre em dîsa li rojevayê cîhanê bi xwe binêrin. Bi qasî ji dîroka nivîskî jî em dizanin jin ji dema antîkê vir de ji serdema navîn bigire berebere bi awayekî hîn xuyatir heta serdema nû û heta roja me ya îro li hemberî zilmê li ber xwe dane. Serî rakirine, beramberî vê bedel dane û hatine qirkirin. Di mijara dîroka tekoşîna jinan bi pêlan belavkirinê de pirsgirêk an jî rexneya herî navendî di şîrovekirina pêlan de tekoşînê jinên cîhana bakur esas-kirtine. Dîsa dîrok ji rojeva dest pê dike û bi rojeva diherike. Tekoşîn û tevgerê jinan yên li deverên din yên cîhanê di vê dîroka bi pêlan de tenê dikeviyê de tên xuya kirin. Heta ev pêl bi giştî dîroka tekoşîna jinên spî yên ji çîna navîn esas digirin. Ji vê perspektîfê ne hemû jinên rojevayî jî tê de xuyane. Ji hêlekê de ji bo ku bûyerên dîrokî girêdayî têkiliyên xwe yên bi hev re werin destkirtin û şîrovekirin, fenomenên wekî pêl, dem û dewran alîkariya têgihiştinekê hêsan dikin. Ji hêla din, demên dîrokî li gorî nifşan û taybetiyên demî ji hevqetandin mantiqeke di cih de ye. A din, pêl wek peyveke dînamîk û biherikîn, têkiliya girêdayî hevdû derdixîne pêş. Lewma em dibînin li hin deverên din yên cîhanê jî jin û femînîst dîroka tekoşînên xwe wek jinên rojevayî bi fenomena bi pêlan pênase dikin û xwe dispêrin mînakên rojevayî. Em dîsa werin ser mînaka Heştê Adarê û wateya wê ya ji bo tekoşînên jinan. Em dibînin ku ji sala Heştê Adara 1857 heta Heştê Adara 1911 ku ji hêla Clara Zetkin ve ji bo bîranîna karkerên jin yên fabrîkaya tekstîlê de jiyana xwe ji dest dane, wek roja bi bîranînê tê pêşniyar kirin. 54 sal derbas dibin. Heta ji hêla netewên yekbûyî ve wek roja navneteweyî ya jinan tê naskirin. 118 sal derbas dibin. Bûyereke girêdayî tekoşîna jinan û encamê wê yên dîrokî nîv serdemşûn de dikeve bîr û rojeva rojeva û ew jî dîsa bi saya jinên sosyalîst û komünîst. Rojevayê ku ji bo li dîroka xwe ya Heştê Adarê xwedî derbikeve, hewceyê herî kêm 5 salan bûye. Bêguman dê ji dîrokan ne li ser axa xwe qewimiye re bi her awayî çavgirtî. Lewma jî di cih de ye. Ger mirov bi guman nêzî şîrovekirina dîroka tekoşîna jinan yan li ser esasa pêlan nêzik bibe. Gelo ev pêl kîjan êşê, kîjan tekoşînê, kîjan berxwedanê û kîjan raperînê bin xêz dikin derdixînin pêş. Bindestî û serkeftinên kê tên dîtin û yên kê nayên dîtin. Kê xwedî mafê dîtinê û gotinê ye û kî na? Tev li van pirsan di cih de dîsa jî li seranserê cîhanê çi bakur û çi başûr, hemî tevger û tekoşînê jin û femînîst xwedî li Heştê Adarê derdikevin. Heştê Adarê di bîranîna kolektifiya jinan de bi berxwedêriya xwe cihgirtiye. Lewra berxwedan û raperîn li ku qewimê bin bila biqewimin, hemû tekoşînan digihînin hevdû. Li hêla din, şîrovekirina bi alîkariya bi pêlan tenê bûyerên li aliyekî qewimî ne û bi aliyekî ve diherikin pênase dikin. Ev yek tekoşînên li aliyên din nagire nava xwe. An jî wekî xaleke kêlekî û talî digire dest. Ji ber vê yekê, pêwîst e ku tevgerên jin yên nerojevayî dîroka xwe ne bi pêlan, lê raperînan pênase bikin. Pirsên çi bûye sedem, çi qewimiye û li ku qewimiye pirsên gerdûnîne, ne tenê girêdayî cîhana bakurin û bersivên ji bo cîhana bakur tên dayîr nikarin bibin bersiva cîhana başûr. Heman pirs bi heman awayî divê ji bo deverên din jî bên pirsîn û ger navbera bûyer û raperînan de têkiliyek karibe bê avakirin, wê demê mirov dikarî qala helwesteke gerdûnî bike. Roja Heştê Adarê li ser vê esasê nevroza jinên cîhanê ye. Berxwedan û tekoşîna jinên karkeriyên tekstîlê ev nêzî du serdemin li seranserê cîhanê tekoşînên jinan di vê rojê de digihîne hevdû. Ev roj hem wek sembola raperînên berî xwe û hem jî yên piştî xwe ji bo jinan bûye çavkanî û hêviya roja nû
Roja azad. Roja heştê Adarê li hemû jinên hêviyê dihûnin û mezin dikin pîroz be.